Belê temaşevanê nêja beriya saetekê me bi hev re li gotara Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan guhdar kir ku îro plana çalakiyên mafê mirovan, başkirina rewşa mafê mirovan li Tirkiyê ragihand ji 11 xalan û neh armancan pêk tê ew plan çi ye di naveroka wê planê de çi heye wê di rewşa mafê mirovan de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çi were guhertin ew neheqiyên ku heta roja îro hatine kirin Berpirsên wan jî gelo wê bêne cezakirin yan her wê wisa bimîne wê bêjin êdî me rûpeleke nû vekir û em ê ji îro pê ve êdî li gorî van rênimayên ku hatine danîn bimeşin. Mafnas di vê derbarê de çi dibêjin, aliyên cuda yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li ser vê babetê çi dibêjin em ê gotûbêja wê bikin di vê saeta li pêş de. Li stûdyoyê birêz Hişyar Ozalp, Alîkarê Serokê Giştî yê PDK Bakur, Sekreterê Giştî yê PDK Bakur û her di heman demê de mafnas e, parêzer e, pispor e di warê hiqûqa navdewletî de wê li gel min be. Ji Amedê birêz Zekeriya Yapicioglu, Alîkarê Serokê Giştî yê Hudaparê ku di heman demê de ew jî mafnas e, hiqûqnas e wê li gel min bin. Hûn her du jî bi xêr hatine. Belê ez ji vê derê dest pê bikim yekser me bi hev re li gotara Serokkomarê Tirkiyê guhdar kir. Tiştên ku gotin tiştên nû ne bi rastî di warê mafên mirovan de yanî êdî Tirkiye derbasî qonaxeke din dibe? Yani miro dikare bêje ku dema yanî naveke mezin dertêxin nava hele û yanî miro dikare wisa bêje hûn dizanîne ku nivîskarê Faris gelek diaxivin û tiştekê jî nabêjin. Ya Erdogan jî îro li gor nêrîna min wisa bû. Tiştê yanî mirov dikare tiştê gotî di beşa cida bike. Hinek ji wa ser sîstema mehkemê mehkema serîtir bike û li gelek jî ji wa tiştê îdarî bûn yanî ser îdarekirina sîstema mehkeme bî. Ew ne yanî pêwîst nedibû ku Serokê dewletekê rabe vê daxuyaniyê bide, civîneke vî rengî mezin bike. Yanî wezîreke heta mudirekê giştî jî an jî bîrokrateke dî yê wezareta dadê dikarî va tişta bibêje. Û tişteke dî jî mirov bibêje tiştê Erdogan binê wê xet kirîn yanî va salên davî de em dibînî ku yek jî bi cih bi cih nake heta dijî wê tev digere. Mîsal behsa mafê ya qerînaya masumiyetê dike. Qerîna masumiyetê çi ye? Qerîna masumiyetê ew e ku mirovek bê tawankirin, mehkeme kirin, heta pevajoya mehkemê xilas nebibe, mirov weke ne tawanbar e, mirov weke sûcdara lê nanêre. Lê belê gelek cara me dît ku Tayyip Erdogan bi xwe weke Selahattin Demirtaş re got terorîst heta bak Osman Kavala yê mehkemeyî berda yê bêj bîre hewe par rabî ser xwe ku got ku eger em nebîna me bêhlişta ew terorîst yê berdan. Yani ew êja mehkemeyî xilas nebiye tê mehkeme kirin yani qerîna masumiyetê hat binpêkirin vê de û tişteke dî jî ya qerîna masumiyetê heye. Yani bi xwe tun dizanîne ku Tirkiye tarafeke peymana mafê mirova ya Ewropa ye. Wê dê de jî wê peymana de jî madda 5 heye. Ew vê dê de tê binpêkirin û mehkeme behsa wê jî kir ku ku mehkemeyê serîtir rêve biçin. Madda 5 jî 6 jî binpê dikin hêj û Tirkiye. Dibe ku bêje ku heta îro wisa çêbiye. Lê tişteke lê ew jî nake Erdogan. Ew tiştê dibêje ku diparêze yanî hîç xwerexne jî nake tiştekê jî nû yanî gelek tişt hene. Mesela Tirkiye yanî ez esas serî de heqê mirovê bêje. Rewşekê wisa dewletekê weke Tirkiye de nabe ku mirov reformê mafê mirova minaqeşe bike, nabe mirov destûreke nû demokrat minaqeşe bike. Çinku mafê hey çima nabe? Çinku mafê heyî bi xwe hemî hatine binpêkirin. Mesela çi hatiye binpêkirin? Mafê rêxistinê mafê mirovê asteke bilind de ye. Hûn dizanîne ku Partiyê Kurda komek şiwa navê Kurdistanê nav de hene dawa ser hatine vekirin. Komek şiwa ji xwe izna fealiyetê nadine we. Yanî dijî destûra bingehîn ya Tirkiye tew digere wezareta navxweyî û sîstema muhekemê. Dîsa Erdogan yanî binê tişteke dî jî xet kir ew jî temînata hakima. Temînata hakima çi ye? Hakimeke derkê wezîfedar be hem mehkeme hem jî weke cê. Ti kes nekarê wî cih wî reke yanî ew temînat hebe. Lê hûn jî dizanî ku şirîkê Recep Tayyip Erdogan Devlet Bahçelî ser televizyona Rabî Guku herkezî re yanî reqem yek yê bîrokrasiya dadweriya Tirkiye serokê mehkema bilind re got ku pêwîst nake ku ew hebe. Yanî heqaretê dinyayê lê kirin. Tiştê pê edebî jî jê re gotin ti kesî jî dengê xwe jê re nederêxist. Yanî vê manê de jî mafê yanî temînata hakima jî nîne. Lê tu ne di wê baweriyê de ji îro pê ve piştî van reforman guhertin tê de çêbibe tu bawer nake bi wê yekê yanî? Yanî dibe ku hinek emare hebin ku heta em bawer bikin. Yanî ev tiştê hatî kirin rabe bêje em ê vaşina ve halê rakî gora we jî qanûna derêxî tişteke dî ye. Belê ez ê yekser biçime Amedê birêz Zekeriya Yapıcıoğlu. Ez dixwazim wê yekê yekser ji we bipirsim. Mesela rewşa mafê mirovan li Tirkiyê di dema desthilata AK Partiyê de dema nû hate ser hukm bi rastî jî di asteke baş de heta mirov dikare bibêje gihîşte asta herî baş ya dîroka Komara Tirkiyê destpêka hatina AK Partiyê de. Lê di van salê dawiyê de jî dakete asta herî xerab ya welatên herî paşketî. Çima îstîqrar di di dadwerî û hiqûqa dewletekê de nîne ku temenê wê digihîje sed salî? Dem baş, bi rastî gor baweriya me dema ku desthilata AK Partî dest pê kir sala 2002 Mesela mafê mirovan de û derheqê Kurd de jî derheqa kêşeya Kurd de jî ez karim bêjim erê Tirkiye ne di rewşeke baş de bû. Piştî desthilata AK Partiyê sala 2002 heta em karim bêjin belkî heft heşt salê berê heta sala 2010 2011 rewş ber bi başbûnê ve diçû. Lê piştî têkçûna pêvajoya çareseriyê ez dikarim bêjim ev rewş carekê dê hat guhartin, gav bi gav ber bi rewşeke xerabtir ve çû. Lê îro jî ez karim dîsa vî bêjim rewş erê li gor deh sal berê ne baş e lê li gor dema berî desthilata AK Partî yanê berî 2002 Rewş dîsa baştir e lê ne bi qasî piştî desthilata AK Partî ku dest pê kir ne deh salên ewilî. Îro rast e îstîqrar di vê mijarê de em karin bêjin îstîqrar tune. Lê sebebê vî em karin gelek berfireh li ser bisekinin. Yek jê belkî têkçûna pêvajoya çareseriyê, yek jê belkî Mecbûrmayîna AK Partiyê ji MHP'ê re ku bi hev re tifaqekê ava kirin, bi hev re dimeşin. Rewş îro ne baş e. Tiştê ku îro Birêz Erdogan Serokkomar got, bi rastî yanî ji bo pêşketina maf û azadiyan, ji bo pêşîvekirina mafê însaniyetê tiştên baş in. Lê bi gotin baş e. Îro jî Yasayê ku hene bi rastî ku nêne binpêkirin bi cî bên rewş ne gelek xirab e. Erê belkî gazind ji yasayê ku îro hene jî gazindê me hene hene guhertin lazim e tê de çêbin. Lê gelo ka cîbicîkirina wan wê bi çi rewşî be? Em ê wî em ê bi hev re em ê temaşe bikin. Em ê dema pêş de bibînin. Belê Birêz Ozalp ez ê vegerim cem te. Meselen Serwerî û serxwebûna dadwerî yek ji xalên serekî ye. Yanî divê ew serbixwe bin. Dozger, dadwer, temamê mehkemeyan divê serbixwe bin, divê ne li gorî helwestên siyasî bêne guhertin. Burokrat divê her desthilatek, hikûmetek nikaribe wan burokratan li gor kêfa xwe biguhere. Li Tirkiyeyê ev yek nîne. Di demekê de ku ev tune be, reform bi kêrî tiştekî tên? Yanî dadwer divê serbixwe be. Dozger divê bêtaraf be. Yanî xwe yanî lê wekî hewa jî got belê belê yanî serweriya dadwerî ye. Belê dozger jî nova vê de ne yanî ew temînata hakima bûwe çünkü ew jî hakim in heman demî de. Yanî ew tişteke ne mümkün e çünkü pratîke de jî em dibînî. Yanî mesela mehkeme mehkeme kom vedirakin Ji wezîfeyê distînin şûna mehkemeke dî datînin. Yanî weke pratîkî ev gelek baş mirov dikare bîne. Zarokê 25 salî yanî ne zarok e lê gor hakimeke mehkema cezayî. Îro reîsetiya mehkemeyê cezayî dikin. Çunku ew hakimê heyî xweyî tecrûbe yek jî nehilêştine. Yên ne li gor dilê we tew bigere yekser dirakin. Yanî ne yek nimûne ne du nimûne dehan nimûne wê dibe. Ez dixwazim tiştekê Kek Zekeriya gotî îtirazê lê bikim. Kek Zekeriya got ku rast e niho rewşa mafê mirova li Tirkiye xirab e lê gor berî deh sala xirab e. Lê berî AKP çêtirtir e. Ez bixwaz ne gel vê yekê me. Çima ne gel vê yekê me? Hûn dizanî ku Kek Zekeriya jî baş dizane. Destûra bingehîn ya Tirkiye 1924 e. Rû dikare bêje destûra yekem ya 21 ne lê dema Mustafa Kemalî de. Wê de de sîstema yekîtiya yekbûna quweta hebîn. Yani ya esas û ya baş çi ye ku cidayetiya quweta be. Îro gora destûra bingehîn ya Tirkiye û gelek dewleta jî cidayetiya quweta heye. Lê îro Tirkiye cidayetiya quweta nemaye. Yani, Her tişt li derekê kom bûye. Belê derekê kom bûye. Çi wekî pratîk û fonksiyonê parlamentoyê nemaye. Yani ew hêza qanûn çêkirine nehiştiye ew jî girêdayê serok kirine û wekî hewe jî gotî ku mehkeme û sedê sed bin kontrola Recep Tayyip Erdoğan de ye mirov rasterast navê bibêje çi dixwaze gura heta nava AKP bi xwe de jî carna klîk çêdibin mesela hem mehkeme Stenbol bin kontrola berî niho zavayê wî Berat Albayrak de bî hinek mehkeme li bin kontrola Süleyman Soylu de bî yanî nava AKP de ew mehkeme jî nava xwe de dabeş kirine. Di vê rewşê de wê reform bikaribin tiştekî bikin? Yani tiştê gotî zêde tiştê muhim jî negotin. Weke Kek Zekeriya jî gotî tiştê heyî kar nayne. Yani tiştê heyî rêve naçe. Yani mesela hûn jî dizanî ku da berî du sala, sal û nîv du sala paketeke dî vebû. Yani ev yê jixwe ev komekê reforma muhekeme yargı reformî jê re dibêjin. Berî di sal û nîv du sala yek dî vebû. Wê de hin tişt hebîn. Ew cih neanîne. Mesela wê de de qerar standin bîn ku girtina herî dirêj pêşiya hekma hekmê sal û nîv be carna du sal be. Îro hin kes hene sê sal çar sal girtîne bê hikum. Girtîne pê hikim yanî ew yanî ew tiştê berî niho gotî nekiriye ku heta û tişteke zêde jî negotiye rastî. Yanî mesela tişteke bexsa belkî dibêjine ku mafê xwe îfadekirinê wê weke sûc rake. Ê baş e em dixwînîne ku hinek kes mesela Garo Paylan parlamenê HDP ji bo Demîrtaş gotiye xuşewîstê Demîrtaş fezleke bû rêkirine wî bigirine yanî yanî ev êdî xwe îfadekirina fikrî jî derketiye ew maf jî derketiye. Yani îro hûn dizanî 200 300 hezar kesa ser we doz hatiye vekirin. Ji ber Twitterê. Ser Twitterê sosyal medya fikrê xwe rexneyê xwe gotine. Yani rewşeke wisa de ambiyanseke atmosfereke wisa de mirov dikare bêje ku Erdogan tiştê gotî yê cih bi cih bike. Bawerî pê nemaye bêguman. Birêz Yapıcıoğlu, li gorî li gorî raporan meselen dibêjin raporên mafên mirovan ê Yekîtiya Ewropa hene, ê Amerîkayê hene, ê gelek rêkxistinên mafên mirovan hene. Pêvajoya xerabûna mafê mirovan li Tirkiyeyê dibêjin piştî hewla derbeya 15 Temûza sala 2016 dest pê kiriye. Berî wê tiştê ku di şerê xendekan de hate kirin, em hemî şahid in. Weke binpêkirin gelo ewana nayêne hesibandin ji ber ku weke rûbirûbûna terorê tê dîtin. Ev berferehiya maddeya rûbirûbûna terorê ku her kes dikare li gorî xwe bi çep û rast de bikişîne, li gorî bingehên mafê mirova ye gelo li gel wê yekê digunce? Ji ber ku bi rastî çarçoveya wê gelekî berfereh e. Her kes dikare bibe terorîst di rewşa niha ya Tirkiyê de. Belê bi rastî yanê ew pazdehê tirmehê ew yanê teşebusa darbeyê û ew dema em bêjin şerê xendekan yan jî çawa ku we got yan jî têkçûna pêvajoya çareseriyê di heman demî de ne. Çawa min jî got yanê erê piştî wî demê di mesela yanê di xala mafê mirovan de Tirkiye ez dikarim bêjim paş de çû. Hinek metirsî wî hene, hinek tirsên wî hene. Ji bo va tirsa jî erê ez karim bêjim berê niha çawa me got yanî tiştê ku di qanûna de heye jî belkî bi cî nayê, belkî bi rê ve nayê naçe. Lê belkî yanî di yasaya de jî di qanûna de jî hinek guhartinê Wiha çêbû ku Tirkiye paş de çû di xala mafê mirovan de. Viya yani Yekîtiya Ewropa jî viya tespît dike di raportên xwe de û em jî li vê derê em dijîn em dibînin. Yani ez sala 1990 de min dest bi parêzeriyê kiriye di nav dadgeha de çi dibe çi diqewime ez yek ji wan şahida me. Berê rewş ne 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 baş bû. Rewş gelek xerab bû salê 1990 de. Piştî yanî rewş ber başbûnê ve çû. Di wê demê de carekê dî ber bi xerabûnê ve çû. Bi rastî yanî dengê we baş nehat. Pirsa we tam çi bû, xwesteka we çi bû me baş fam nekir. Bi qasî ku me fam kir ez dibersivînim. Ez dikarim careke din dubare bikim. Ez dikarim careke din dubare bikim. Me got yanî dibêjin xerabûna rewşê ji pazdeh tirmehê û pê ve dest pê kiriye. Mesela mafê mirovan de. Berî wê em dizanin yanî rewş ewqasî ne zêde baş bû. Pêvajoya xendekan weke nimûne bi sedan sivîl di di malên xwe de hatin kuştin, hatin bombebarankirin, hatin şewitandin. Yanî ew weke Binpêkirina mafê mirovan nayê dîtin gelo ji ber dikeve çarçoveya maddeya rûbirûbûna terorê. Mebesta min ev madde ye li Tirkiyê. Eger ev madde neyê guhertin, her kes dikare li Tirkiyê bibe terorîst ji ber raderbirîna nerînekê. Hûn li ser vê maddeya rûbirûbûna terorê çi dibêjin? Rast e. Yanî li Tirkiye qanûnê ku heyî yanî bi şêweyeke wisa tê tetbîqkirin hinek kes ku ne bi nava tevgerekî de be, nava liv û xebatekî de be, bi tenê fikrê xwe beyan bike ji ber wê gotinê xwe kare wek terorîst bê binavkirin, bê darizandin û bê cezakirin. Yanî mixabin ev ev heye. Kes nikare vê înkar bike. Û heta îro yanî zehf dûr dinaçin îro xeberek ji me re hat li Ruhayê deh kes ji ber ku bi tenê bi devkî gotine lazim e xîlafet carekê dî vegere xîlafet lazim e îro hatine binçavkirin. Yanî bi tenê ev ya anîne ziman yanî fikrê xwe gotine. Û bi ewkê bi hinceta endamtiya rêxistina terorê hatine binçavkirin. Ev ya li Tirkiyê heye. Yanî hinek kes belkî bikaranîna hinek peyvan wexta ku bêjin di pêşî de tên qebûlkirin ku ev ya yanî girêdayiya rêxistinekî ve ye. Ji ber wê wa peyva bi kar tînin û bi wê şeklê têne mehkemekirin, têne binçavkirin heta têne cezakirin. Yanî çawa serî de jî min got ev rewş di ewkê belkî têkçûna pêvajoya çareseriyê de dest pê kir, ew pêvajo jî belkî rê li ber pazdehê tirmehê vekir. Bi hev re girêdayî ne lê di beriya wî de jî heta ez karim bêjim belkî sala 2014 de hê berî şerê xendeka jî gav bi gav ber wî alî ve rêyek vebûbû û Tirkiye pê de diçû. Belê. Ez ê vegerim stûdyoyê careke din. Ez dixwazim bi rastî em li ser vê maddeya rûbirûbûna terorê piçekî din biaxivin. Ji ber ku bingeha gelek pirsgirêkên hiqûqî li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê her ev maddeya rûbirûbûna terorê ye. Heger ev weke xwe bimîne, heger KHK yanî biryarnameyên di hukmê qanûnê de yê ku Serokkomarê Tirkiyê derdixe weke xwe bimînin, di vê rewşê de mirov dikare tu faydê ji van reforman bibîne? Yanî dizanîne ku ew kanûn an behsê dikî tekoşînê dijî terorê. Belê. Wê di de dibêje ku yanî mesela dema em üniversiteyê me dixwend ku rêxistin çi ye? Dibêjin yanî huquqa yanî sîstema cezayê, huquqa cezayê ne li gor sîstemê dîtirin. Ne wekê wê te biçeke cuda ye. Ew jî çi ye? Prensîbê tîpê tê de heye, qanûnî bê. Yanî çi ye? Mesela çi binivîse, yanî kanûnê de çi nivîs bê, dive ew sûc jî li gor wê bê. Rêxistin jî diyar e çi ye? Rêxistin çi ye? Divê hiyerarşîkî wê hebe. Divê ew kesê ku dibêje endamê rêxistinê terorî ye nava wê hiyerarşiyê de cih kir kiribe. Ew rêxistin divê rêxistineke çekdar be ne heman rêxistin. Yanî çek hebe û ew çek jî kar anibe û şertê vî rengî hene. Îro li gor kanûnê dibêje ku gelek kesên digirin vê tîpê nagire. Yani ne wisa ne endamê çeka nînin. Dibêjine ku ne endamê rêxistinê çekdar lê wekê endamê rêxistinê çekdar tewgeriye. Yani tişteke sîstemê hiqûqê dinyayê de neyî li Tirkiye niho têkaranê. Eger wexte bes dixwazim tişteke dî bêjim. Yani ev me behsa hiqûqê gelek tişta kir. Mesela sermaye jî heye. Yani belkî sedem ew bê ku Tayyip Erdogan bixwaze sermaya Ewropa biyanî careke dî bikêşe Tirkiye. Lê ne mümkün e her kes dizane ku çunku yekê bê Tirkiye belku siba bê girtin xelk dest danin ser milkê. Axiftina wî jî me behsê nekir gava piranî ser paristina sermaye mafê milkiyetê bî. Lê ez vê jî bibêjim yanî gelo Tayyip Erdogan û AKP bû çi ewqas reformîst bîn gavê baş aveştin ji ber çi hatin vê qonaxê. Bala xwe bidinê gava Tayyip Erdogan û AKP Tirkiye rê derketî an jî şafta waş kestî kî ji deme ew deme ku erê rast e ew Fethullah Gülen filan nakokiye we çêbîn lê ji wê bêhtir Başûrê Kurdistanê berê serxwebûnê ve diçû û Rojavayê Kurdistanê dest pê kirîbî ku statuyekê dest bêxê. Diqene ji derve quwet bê yanî ev prensîbekê ye siyasetê ye. Behsa hukûkê dikî lê divê em pişkê behsa siyasetê jî bikî. Prensîbekê siyasetê ye. Desthilatdarek diqene ji derve hêz bê divê divê serî de mal de jî hêz bê. Yani otorîte otorîteya xwe damezrîne. Û ev bi sedê sed girêdayê problemê ne Kurdistana Bakur tinê, Kurdistana Rojava jî, Başûr jî diqene statuyekê heyî pêşde nebin an jî statuyeke nû dest neyêxine. Dijî wê jî yanî tewgerê Tayyip Erdogan xwe nîzîkê Erdogan bike, an xwe nîzîkê hêzên Ergenekonê bike, an xwe nîzîkê generalên Kemalîst bike sedem ew e esas. Divê mirov vî rengî binirxîne. Belê ez ê biçim cem birêz Yapıcıoğlu. Di amadekirina van reforman de nerîna partiyên opozîsyonê, rêkxistinên parastina mafên mirovan hatiye wergirtin gelo hûn agadar in mesela weke Hüdapar kesekî serî li nerîna we da ji bo van reformên ku hatin kirin? Nexêr. Hinek partiyê opozisyonê jî belkî dawet kirine di vê rûniştinê ku îro Serokkomar ev karnameya taybet ji bo mafê mirovan ragihand. Di nav we de jî em partiya me wek Hudapar em tune bûn. Lê gelek cara di meseleya mafê mirovan de Me rexneyên xwe me anî ziman. Ez karim bêjim yanî ev tiştê ku Serokkomer îro ragihand hinek jî hinek tişt yanî ji bona ku bi rastî bi cî bê ji bona rê li ber maf û azadiyan vebe wê bi xêr be. Li çawa di serê de jî min got em ê em ê bişopînin ka çiqas bi cî tê ka Baweriya we pê heye birêz Yapıcıoğlu? Yanî baweriya we pê heye cî bi cî bibe? Yani em hêvî dikin ku cî bi cî bibe. Ez em yani fikirê me ev e ez dibêjim ji alî desthilatê ve ji alî serokkomar ve jî hinek tişt hatin dîtin ku bi vê şeklê bi vê rewşê nikarin vê rêveberiya xwe vê desthilata xwe bimeşînin bidomînin. Ji ber wê yani belkî hinek guhertin di fikriyata we de jî çê bibe. Beriya demekê hevdîtineke wel gel Belê beriya demekê beriya demekê hevdîtineke wel gel Serokkomarê Tirkiyê hebû li gel Recep Tayyip Erdogan. We behsa van babetan kir di wê hevdîtinê de? Belê. Belê qismek me behsa van babeta kir, me behsa kêşeya Kurd jî kir. Yanî bi qasî ku dema me musaîd bû, dema me derfet da me ser kêşeya Kurd jî û ser hinek meseleyên din ê memleket jî em sekin em axivîn, me fikrê xwe gotin. Ji ber vê yanî ez bi tevayî ku bêjin yanî çawa dilê me dixwaze wê rewşeke wisa çê bibe yan jî wê wê Tirkiye di zerfê çend roja de yan çend sal de wê bibe wek bihiştê. Bawerêka me wisa tune heta ku desthilat bi vê şeklê be, bi vê rengê be heta ku bi vê awayê bê meşandin. Lê ez bawer dikim yanê wê berbixêr bibe lewra ez dixwazim bawer bikim ku hikûmet jî dîtibe, desthilat jî dîtibe êdî bi vê rengê hinek tişt nayên meşandin, nikarin bidomînin. Ji ber wê yanî wê gavên erênî bên avêtin ez dixwazim ku wisa bawer bikim. Gelekî spas birêz Zekeriya Yapicioglu alîkarê Serokê Giştî yê Hudaparê û mafnas ji Amedê li gel me bû. Zor spas. Ez ê vegerim stûdyoyê. We behsa mafê xwe rêkxistinê kir. Çend partiyên Kurdan hene ku heta niha nikarin ji Wezareta Navxweyî qaxeta xwe wergirin. Yanî navê xwe bi awayekî fermî tomar bikin. Partiya we yek ji wan partiya ye. Partiyên din jî hene. Xelkê dî nema kare derkeve kolana nerazîbûna xwe nîşan bide. Meş û mafê nerazîbûnê niha ji ber korona têne astengkirin. Lê em dizanin ku sedem ne tenê korona ye. Evana bi riya bi riya van reforman hatine garantîkirin, êdî wê xelk bikaribe bi azadî xwe rêk bixe? Yanî ne ev ev tiştê hûn dibêjî ku ji xwe kanûnên hû yasayên hû de heyî ji xwe hene. Heta Cîbicî nabin. Yanî yanî mafê xwerêxistinê destûra Tirkiye de heye, destûra bingehîn ya Tirkiye de heye. Dijî wê yanî dijî wê tevgerandin yanî mesela partiya me partiya maf û insan Ew ya mesela evraqê me jî girtine, kaxezê dîtin nadin, ji me xwe re jî gotin. Ez xwe çend cara çûm wezareta navxweyî me hevdîtin kirin. Got hûn dest fealiyeta bikî ew hemîşka digirîne. Yanî tehdîd tehdîd jî dikirin. Halbikî tişta û dikin xwe sûc in. Savcî yanî dozger me serî lê da dawe ser wan vekin. Noter îhtarname nakêşin. Yanî vê mirov bibêje dewletê wekî Tirkiye rewşa nuhu lê hatî nû çi ferqa wê zêde Îranê an Koreya Bakur an Venezuela an Çînê vê grûbê de ye yê otokrat yanî otokratîk de desthilatdar dixwaze ku ne mesela me ya Kurdistanê ye tabî ew tişteke diye her demî me yê me welatê me hatiye dagirkirin me tînkeliya behsa Tirka bi xwe jî dikim Ev desthilatdarê otokrat her demî dixwazine ku civatê û opozisyonê hemîşkê gura xwe dîzayn bike. Binêrin yanî ne partiyên siyasî tine. Nû dixwaze ku ser komeleyê basît jî bixe bin kontrola xwe de. Li ser wê qanûna amade dikin derêxine. Ev reform hemû girêdayî pêvajoya Yekîtiya Ewropayê ne gelo ji ber ku Serokkomarê Tirkiyê got, Me ne di bin zext û guvaşên tu saziyan de ev reform amade kirine, ji ber ku miletê me layiqî van reforma ye, pêwîstî pê heye me kiriye. Hûn bawer dikin? Yanî tabî ti tiştin yek yanî eger Recep Tayyip Erdogan vê tiştê rastî bawer bike ku yanî mirov yanî bila bizane be ku ti kes jê bawer nake. Yanî Ewropa Yekîtiya Ewropa jî jê bawer nake, Amerîka jî jê bawer nake, an dewletê tir jî yê dinyayê jê bawer nake. Lê Dîsa jî ez dibêjim ev tîpê rêvebiriyê vî rengî rasyonalîteya xwe jî hûnda dikin. Yanî ew aqlê mirov jê hîvî bike ku her kes bifikre ew nafikre. Yek lê lê ez baş dizanim ku tişta ew dixwaze gava tir jî min ku sermaye bikêşe li Tirkiye careke dî yek dido û desthilatdarî jî tişteke wisa heye. Yanî siyaset bi xwe ser sur'etê ye. Yanî dive leh mirov tiştekê bike. Lê sîstemê wisa bêhtir ser sur'etê ne. Yanî dibêje ku ciwatê ev ez narawestim ez her tiştekê dikim. Ew kesên ku derûdûra xwe ew ê piştevanên xwe konsolîde bike, cih xwe de bike. Gelekî spas birêz Hişyar Özalp, alîkarê sekreterê giştî yê PDK Bakur û mafnas mêvanê me bû. Zor spas.